فرماندارê Herêma Holê yê Hêzên Sûriya Dîmokratîkanî Ehmed titevgereke çalak de ye. Dewreyên hêzên xwe li Herêma Holê rêxistin dike. Li gorî Hesedê, rêxistina Daişê ji êrişên çekdarên bi ser Tirkiyeyê ser hêzên wan û valabûna ewlekarî li badiya navarasta Sûriyê sûde girt û bihêz bûye. Zamanî da ku dema şer li Qereqozaq û li bendava tişinê heye û her wiha dronê Tirkiye zêde digerin ji bo wê ji quwetê me nikanî hereket bike. Dervê tişinê û Qereqozaq jî quwetê me nikanî baş hereket bike ji ber ku dron dayê her tûm heye. Daeş ji veyê feyda dike. Taybetî jî him li Badiyê, Dêrezor, di Şîşe heta diçe xeta Tilkoçer û xeta hudûdî hemûî feyda jê dike. û herî dawî jî li derdora Raqê feyda jê dike. Li gorî Hesedê, Daişê ji dema ketina Beşar Esed de li seranserî herêma sînorî yê bi Iraqê re û li navçeya Holê êrîşan pêktîne. Li gorî amarên çavdêriya Sûriya mafê mirovan is û atişarê ji serê salê û vir de Daişê 17 êrîş dijî Hesedê pêk anîne. Piraniya wan li herêma Holê bûn. Bi zêdebûna êrîşên Daişê li herêmê hewlên reva malbatên Daişê ji kampa Holê jî zêde bûne. Li gorî Hesedê di meha borî de hêzên wan rê li ber 8 hewlên revê girtin. Ev yek ji sînorên got derdora kampa Holê tê dorpêçkirin pê hatiye li derdora kampa Holê tenê dîwar yanî hinek têl û hesinin ew rêgirên parastinê got tên xwestin dîwarên bilind ew heta niha nehatine sazkirin li beşekî mezin li derdora kampa Holê. Ji ber got ew teknîkên pêşketî yên çavdêriyê li derdora kampa Holê zêde tune hêzên ewlekariyê hêzên Sûriya Dîmokratîk dibêjin got ew neçarin bi rêka hejmarên zêde yên endamê xwe û hêza xwe got karibin ewlekariya kampa Holê li derdora kampa Holê kontrol bikin. Di dema ku em li kampê bûn şandeke serbaziya koalîsyonê bi rêka balafiran gihîşt kampa Holê. Bi fermandarê Hêzên Sûriya Dîmokratîkê Herêma Holê civiya. Mijara wan jî aktîvbûna Daişê bû. Pêncî dî hewiyê di vir de hene, cinsî di vir de hene. Ji bo wê her kes xesaretê bê. Ji bo wê jî gerek em tedbîrê vê bigirin. Tedbîrê vê jî vaye. Gerek tehaluf duwelî êku dijî Daeş em nesekinin şerê me hebe du jî gerek ev hicûmên Tirkan ku nahêlê em hereket bikin dijî Tanzîma Daeş gerek ev hicûmana bisekinin ji bo ku Daeş xort nebe. Kampa Holê got li Rojhilatê Hesekê dikeve. Tenê 13 kîlometran dûrî sînorê bi Iraqê re ye. Li gorî amaran 40,000 malbatên Daişê lê hatine bicihkirin. Yek ji encamên pêşhatên dawî li Sûriyê xeteravegera Daişê ye. Bi taybetî metirsiya kampa Holê ye. Hesedê û Amerîka hewl didin rê li ber vê yekê jî bigirin. Zana Umer dengê Amerîka, kampa Holê.